Şehîdê me ronayê rêya me. Ji bo raya giştî, weke tê zanîn sê Tebaxa 2014 de bi hevkariya dewleta Tirk a dagirker û hêzên emperyalîst bi destê DAIŞ'ê bi awayekî hemdem êrîşekî hovane li ser Şengal û Mexmûrê hatiye kirin. Di encama êrîşên DAIŞ'ê de li wargeha Şehîd Rustem Cûdî ya Mexmûrê de şerekî mezin qewimiye û nûçegihana jin Denîz Firat şehîd ketiye. Heman demê wekî ku tê zanîn di komkujiya fermana 74 ya Şingalê de bi hezaran jin hatine revandin, tecawizkirin, qetilkirin û ji cihwarê xwe hatin koçberkirin. Bi sedan kes ji tî û birçîbûnê mirin, bi sedan gundên Êzidiyê hatine wêrankirin. Bi mudaxaleya Tevgera Azadiyê, PKK re gerîlayên HPG û YJA Starê hem li Mexmûrê hem li Şengalê berxwedaniyekî pir mezin nîşan daye û gel ji destê DAIŞ'ê rizgar kiriye. Di sedsala 21an de jiyankirina komkujiyekî bi vî awayî rûreşiya tevahî hêz û dewletên cîhanê ye. Lê mixabin hêzên navdewletî şûna ku pêşî li êrîşên DAIŞ'ê bigirin û berpirsiyatiyên xwe bi cih bînin, çavê xwe ji van hêzan re girtîne û bi awayekî veşartî alîkarî madî dane van hêzên hovane. PDK ya ku ji ewlahiyên Şengalê berpirsiyar bû pişta xwe daye gel, berpirsiyatiyên xwe pêk neaniye û reviyaye. Hikûmeta Iraqê heta niha jî ji bo vê fermanê lêpirsînekê berpirsiyatiyên xwe yên siyasî û civakî pêk neaniye. Bêguman sedemê tevahiya van Êrîşan tunekirina çanda Êzdatiyê ye ku çanda herî kevnar a gelê Kurd e. Em vê pêvajoyê dawî dinêrin dibînin ku PDK xeta xwe ya îxanetkar berdewam dike û hîn jî li ser civaka Mexmûr û Şingalê polîtîkayên xwe yên qirêj dimeşîne. Dewleta Tirk a dagîrker bi alîkariya PDK'ê hem awayî hem jî bejayî amadekariya êrîşên leşkerî dike û ji aliyê îstîxbaratî de tevahî agahiyan dide dewleta Tirk a faşîzan. Divê tevahî jin û ciwanên Kurd hemberî kirinên dewleta Tirk a dagirker û dovikên wê hişyar bin, ba wekî rêxistin tevbigerin û bi rêyê tolidana şoreşgerî re bin ser piya. Wekî Tevgera Jinên Ciwan ya Mexmûr di pênc salvegera fermana Şingalê û êrîşa li ser Mexmûrê de em tevahî jinên hatine qetilkirin û şervanên ku li ber xwe dane û şehîd ketine bi mînnetdarî bi bîr tînin û soza xwe ya tolidanê dubare dikin. Bijî Serok Apo şehîd namirin jin jiyan azad. Apo Bijî Serok Apo Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî. Hatibû avakirin. Ev rêxistinê bi awayekî hov êrişî her deverê dikir, mirov direvandin û bi êşkenceyên giran qetil dikirin. Êrişî bajar û gunda dikir, gelên herêmê tê digirtin. Artêşa Iraqê hêzên xwe ji bajarê Mûsilê kişandin û bajêr radestî çeteyên DAIŞ'ê kir. DAIŞ'ê di 11 Hezîranê de êrişî Mûsilê kir. Piştî dagirkirina Mûsilê çeteyên DAIŞ'ê berê xwe dan bajarê Tilafirê û şêniyên wê Tirkmen û Şîa ne. Tirkmenên Tilafirê ji bajêr reviyan û berê xwe dan Şengalê. Gelên Şengalê deriyên xwe ji wan re vekirin û ew parastin.